Dubare silav bînerên Nûçe TV, îro jî di derbarê rewşa dawî ya sporê bi çend nûçeyên xweş û girîng pêşberî we me. Temaşevanê hêja tîmeke jinan wek ku niha li pişt min jî tê xuyakirin ev jinên ciwan jinên Kurd in yên Taekwondo ji bajarê Hesekê doh gihişt Şamê da ku beşdarî pêşbirka Komara Sûriyê bibe bi armanca bidestxistina encamên baş û nîşandana asta xwe ya werzîşê lîstikvanên tîmê bi rihê bilind û xwebawerî ber bi pêşbirkê ve çûn. Niha hemû çav li Şamê ne. Ku tîma jinan a Hesekê hewl dide bi performansa xwe serkeftin û serbilindî ji bajarê xwe re bîne. Ev pêşbirk li ser asta Sûriyê ye. Tîm ji bajarê Hesekê, Amûdê, Dêrik û Qamişloyê beşdar bûne. Pêşbirk li Stadyoma Yasmîn a Werzîşê bi beşdarbûna 200 lîstikvanan li Şamê tê lidarxistin. Ev pêşbirk wê du rojan berdewam bike. Temaşevan hêja niha jî em bi hev re li dîmenên van lîstikvanan û lîstina wan temaşe bikin. مع الهون قاعد بتصور اه مع الهون تروح على الطرف الثاني. Temaşevanê hêja niha jî em berê xwe didin Amedsporê. Çalakiyên veguhestinê yên Amedsporê piştî ku derbasî Lîga Super bû bi fermî dest pê kirin. Rêveberiya kulûbê bi navenda lîstikvanê Kosovayê Ermal Krasînkî re peyman îmze kir. Veguhestin bi rêya postek li ser medyaya civakî bi fermî hate ragihandin ku ev yek jî kêfxweşiya alîgiran zêde kir. Peyman bi zimanê kurdî hate belavkirin û wiha tê de hate gotin, Tu bi xêr hatî Ermal Krasînkî. Tu bi xêr hatî Amedsporê. Tu dikarî derbasî qada vîdyotomarkirinê bibî. Bînerên hêja niha jî em berê xwe didin maçên Kûpaya Cîhanê. Di koma E de Ekwador bi têkbirina Almanya bi 2-1 cihê xwe di nav 32 tîmên dawî de misoger kir. Almanya ku berê di komê de cihê yekem bi dest xistibû bi şeş puanan bi dawî bû. Di hefteya sêyemîn ya maça Koma E'yê de ya Kupa Cîhanê de Ekwador û Almanya hatin beramberî hev. Di maça ku li Stadyuma New Yorkê hate lîstin de Almanya deqeya duyemîn de bi gola Lore Îsane yê Galatasaray encama lîstikê vekir. Ekwador deqeya nehemîn de bi gola Angolo bersiv da û nîva yekem bi yek yek bi dawî bû. Gonzolo di deqeya 78emîn de Ekwador xiste pêş. Golê din nehatin avêtin û Ekwador di du yek Almanya têk bir. Bi vê encamê Almanya bi şeş puana di koma xwe de rêza yekem de bi dawî kir. Almanya di tûra 32yemîn de tîma rêza. sêyemîn ji komê A, B, C, D an jî bi F'yê re rû rû bimîne. Almanya bi têkbirina Karaço û Parava Açê wek pêşengê komê misoger kiribû. Ekvador bi çar puanan di koma xwe de di rêza sêyemîn de xwe bi cih kir. Almanya di qonaxa Koma Kupa Cîhanê FIFA'yê de yekem têkçûna xwe li dijî tîmên Efrîqaya Başûr dît. Li deh maçên xwe yê berê yên li dijî tîmên Emerîqaya Başûr di tûrnûvayê de, Almanya heft serkeftin, sê wekhevî dest xistibû. Tîma Ekvadorê di maça xwe yê yekem ya komê de li hemberî Parava Açê yek sifir wenda kiribû. Maça xwe ya duyemîn li hemberî Karaço sifir sifir wekhev mabû. Ekvador, gola xwe yê yekem ya Kupa Cîhanê sala 2026 an avêt. Di koma F ya Kupaya Cîhanê de Holandayê Tûnis bi sisê yek têk bir û bi heft puanan di rêza komê de wekî yekem cih girt. Di hefteya dawî ya koma F ya Kupa Cîhanê de Tûnis û Holanda hatin beramberî hev. Di deqeya sêyemîn ya maçê de Elias Şakirî gol avêt û Holanda xiste pêş. Bram Brobbey di deqeya heftan de pêşengî du qat zêde kir. Nîva yekem bi pêşengiya Holanda di du sifir bi dawî bû. Hazem Masturî Tûnisî di deqeya 54an de gol avêt û encam kir di du yek. Di deqeya 62an de parêzvanê navendî yê Holanda Van Heyku gola sêyemîn ya tîma xwe tomar kir. Di deqeyên mayî de tu golê din nehatin avêtin û Holanda Tûnis sisê yek têk bir. Bi vê encamê tîma Ronald Koeman puanê xwe gihande hefteyan. Di koma F'yê de rêza yekem de bi dawî kir û derbasî tûra 32yemîn bû. Holanda di tûra 32yemîn de bi Mixrêbê re rû rû bimîne. Her du tîm di sî Hezîranê de werin gel hev. Tûnis ku ji tûrnûvayê hate derxistin qonaxa komê de bê puan bi dawî kir. Êrîşkarê Holanda Brobbey gola xwe ya sêyemîn ya tûrnûvayê avêt. Brobbey 24 salî di serkeftina pênc ya Holanda li hemberî tîma Swêdê du gol avêtibû. Holanda 15 maçên xwe yê dawî yê Kupa Cîhanê FIFA'yê de deh serkeftin û pênc wekhevî bi dest xist. Di koma E ya Kupaya Cîhanê de Perava Acê bi golên Pepe Girwaçaw di do sifir têk bir. Bi şeş puanan di koma xwe de di rêza duyemîn de bi dawî bû û cara yekem di dîroka xwe de ji qonaxa komê derbas bû. Di hefteya sêyemîn a maça Koma E'yê de Karaço û Parava Açê hatin beramberî hev. Nîva yekem ya maçê bi saya gola Pepe di deqeya heftan de bi pêşengiya Parava Açê bi dawî bû. Pepe di deqeya 64an de dîsa gol avêt û pêşengiya tîma xwe gihande du golan. Di mayîna maçê de golê din nehatin avêtin û tîma Parava Acê serkeftina du du sifir bi ser ket. Bi vê encamê tîma Efrîqê gihîşte şeş puana û di koma xwe ya di rêza duyemîn de bi cih bû. Parava Açê di tûra 32yemîn de di Tîma duyemîn a Koma E'yê re rû rû bimîne. Paraçoa bi yek puanê ji tûrnûvayê hate derxistin. Parava Açe di hewldanê xwe yê cara çaremîn ya Kupa Cîhanê de cara yekem ji qonaxa komê derbas bû. Nûnerê Afrîkayê ku berî na sala 2006, 2010, 2014 de beşdarî tûrnûvayê bûbû. Ji bo sala 2016 de tûrnûvaya 32yemîn de cihê xwe girt û cara yekem di dîroka xwe de gihîşte qonaxa tûra 32yan. Tîma Tirkiyê di maça xwe ya dawî ya Koma D de bi gola Kan Ayhan di deqeya 98an de Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi sisê di do têk bir. Tîma netewî ya Tirkiyê di maça xwe ya dawî ya Koma D'yê de bi Dewletên Yekbûyên Amerîka re hatin gel hev. Di maçê ku li Stadyuma Sofî de hate lîstin di çar sî di deqeya sêyemîn de gola yekemîn avêt. Tîma Tirkiyê di deqeya dehemîn de bi gola Arda Güler bersiv da. Di deqeya 31emîn de gola Orkun Kürkçü pêş ket. Tîma netewî nîva yekem ya maçê de du du yek bi dawî kir. Dewletên Yekbûyên Amerîka deqeya 49an de bi rêya Berhartin gol avêt û encam wekhev kir. Kaan Ayhan di deqeya 98an de gol avêt û serkeftina sê di du ji bo tîma Tirkiyê misoger kir. Tîma Tirkiyê di koma D'yê de sê puanan bi dawî kir, bi vê serkeftinê ji tûrnûvayê xatir xwest. Dewletê Yekbûyên Amerîka ku piştî duyemîn maçê de cihê xwe di rêza yekemîn de bi dest xistibû, di tûra 32yemîn de bi Bosnayê re werin beramberî hev. Tîma Netewiya Tirkiyê di dîroka xwe de şeşemîn car bi Dewletê Yekbûyên Amerîka re hatin beramberî hev. Di pênc maçên xwe yên berê li hemberî Tirkiyê du serkeftin, du wendey û yek wekevî tomar kir. Her du tîman di van maçana de heft gol avêtin. Her du tîm cara yekem çarê Îlona 1991 de di maça dostane hatin gel hev. Maç wekevî yek yek bi dawî bû.